یک جمازنترین کشه انساد سال 21 کان پنابری زور جران دبا بابت هنرجی هنرمند کرد صادق ارسلان دکار خواه بناو سین سپیده لسر بفر بشونا پین خواه سیاسی پنابران چکریه ارسلان به او کار خواه دخوازه بال بکشینه لسر چارانویسا پنابرین گوش روشلات کردستانه در باسی باکور دبن لبل برهم هنریا ارسلان گو او قصجی زحمت بوکشاندیه برهمک مایندن نینه دماکو بهارته ده بحاله بچه هنرمند کرد لسر او برسه و هاد بیجه Karın geçiciliği benim açımdan önemliydi. Bekarani nesiberi û şûna pêyan wateyek simbolîk heye. Penaberên li vê derê bi piya jî sînoran derbas dikin û ji ber berfê zor caran rêya xwe berzir dikin. Li haliyê din ez lê dijî firotina hunerê me. Ji lûma tiştên mayînde çê nakim. Bi giştî karên xwe de sîberan bikartînim. Hûn nikarin sîberan bifirûşin. Arslan dibêje serpêhatiyên penaberan bandorek mezin daniye li ser derûniya wî û ji loma vî xastiya zêdetir kes ev çîrokan bibînin, bibihîsin û hest bikin. Çaldıran Van'ın bir ilçesi. Min siyên spî li bajarê Wanê li navçeya çar dêranê çêkir. Dema ku bihar tê li çar dêranê berf dihelem û termên penaberên di rê de ji serma cemidî derdikevin holî. Gelek penaber bê nasname derdikevin rêyan ji lûma jenderme nikare xwe bigihîne malbatên miriyan û termê wan li goristana bêkesan diweşêrin. Serpêhatiyên hestiyar yên penaberan jî wek helîna berfê bi hêsanî berzir dibin û ji bîran diçin. Belko heta niha me bi tenê bi kêfxweşî li barîna berfê dinêrî. Balam huner, nêrîna mirov diguherîne ku em bera xwe bi çaweke afirvan bidin derdora xwe û wateyên berfirehtir ji xemgînî û bexteveriyên jiyana rojane derxînin. Nalîn Dirî, Kurdistan 24, Ankara.